براسی پیواجوی چند روزن گله که هستیار در باز کرن برای سرساکک پارلمانتری دم پارتی آگری جان قری گلمه که سری دم باش دوان وی شر پنج روزی یه لحاله بکو بو سر کردان را در باز بو پیواجو جمعه چاوا برای بده چو دم باش روز باش والله اینم تف خمگینه اوا چند روزه لهر آخا کرد و کردستان تف کرد به خمگینین امجی هم ده پارلمنتو دا لهر آنانه ای روزی جوینامه لسروی شر سروی پفچونی هیه امجی دویجین yani îro li taxê Xelepê çi bû çi qewmî aslında mesele ne Helep teneye mesele vallahi Hevlêre mesele Ahmed'e mesele Kamuşli'ye mesele Süleymaniye mesele Mabat'e yani dve noktada em pir xemgînin em dibêjin îro roja şer û pevçûnê êrişî Kurdan niye Kürt eva 100 sale şer dikin. 100 sale emek u bedeleki pir mezin didin. İro Kurdara rûnin. Diyalog u müzakere çekin. Eva saleke le Türkiye, le Bakur, şer û pevçûn, silah û çek sekinine ji bo sulhê, ji bo aşîtiyê pê tên avêtin. Em divên eger kulvira aşîtî û biratî çêvê gerel Rojava jî çêvê, gerel Helepê jî çêvê, gerel Hevlêrê jî çêvê. Yani Türkiye düşmüntiya Kurda ji îro pêda gere neke, gere dostaniya Kurda bike. Li ku derê meseleka Kurda heye gere bi sulhê ya çareserîkî jê ra bê dîn. Ama em dinêrin hê bi şer û pevçûn dixwazin Kurda cardin terbiye bikin, Kurd jî vîya qebûl nakin. باشه که اکثری یعنی ایده هم حمید زانن روح پیواجوی چارەسەری یا کل باکور کردستان و ترکیه دمشه گریدایی به پیشات روجاوای کردستانی هم یعنی لروشن وها آلوز دا چه پرنسیب هنک و وی پیواجوی سلامت بهیله Em sadece li Bakur nîne, li ku derê Kurdekî ku jiyan dike, gere em tevê Kurda îro ji bo yekîtiya xelkê Kurd, em jî yekîtîkî mezin gere çê bikin. Ev ya ser çar perçê Kurdistanê na, li ku derê Kurdekî jiyan dike, di navê Hîzbê Kurda da, di nava Kurda da, çi meselekî heve, çi sorunekî heve, gere vanê hanê em deynin cîkî em îro ji bo yekîtiya Kurda, ji bo ev zor û zulma ku ser Kurda ye gere em viya ji ortê rakin. Ji ber wî li her cî li Hevlêrê, li Süleymaniye, li Qamişliyê, li Avrupayê, li Amerîkayê, li Amedê bi hezara, sed hezara. İnsan rabûn pê gotin em şer naxwazin êrişê nevin ser birayê me. Aslında roj ev roje. Roj ruhê Kurda که اکثری یعنی کردا دا پرسکریکتنی نه هویج دزانن یعنی یکی جا کردانه روحی کردانه تدی حلب تک چو همو کل هچار پارچان رابون سرپیا ما بس مثلا وکو یک قارشی ما یک همبری ما چاوا دوکو یعنی پرنسیبه که وانا و صحیه که آلو زیاده پیواجوی نکه قربانی و که 2013 Benim eva 5 sale li vê axahanê bi Kurda ra şer û pevçûn çêbû. Bi şer û pevçûn vê mesele hanekê qasî serê derziyê mesafe nestendin. Kurd ziyê xwe xwar nekirin. Kurd ji parava pêkî navetin. Kurd jî ji wan re fetirîn gotin bibêje hûn çi dixwazin van axahanê ji bo xelkê Türk em jî wî dixwazin. Ama eva nava daha evvel migo nava salekî da evanaş siyaseta xwe ji parava pê avêtin gotin me heta çend sale em bi şer û pevçûn diçin îro pêda em ê bi sulhê bi rêkî nû derên em jî dibêjin 5 sale ve netîce ji vî îşî nestendî. Gerek hûn îro rûnîn
rêkî vekin ew rê hebûna Kurdayê, ew rê kimlîka Kurdayê, ew rê li her çar parçê Kurdistanê ya li Türkiye'de eğer te Kurdana sulhê çêbikî te nikarî di rojava bi Kurdara dijmintiye bikî. Kurdê wê der birayê Yani me ما بس ما وياك اكسري ببوره از خبردان و قلتكم اگر هلوستا ترکیه لهمبری روجاوای کردستانی وکا که هیا بردوام بکه پیواجوی جوسا بردوام بکه؟ Ez ne bawerim yani li rojava eger ku li wê derê bi Kurdana dijmintî bibe li rojava li wê derê rojava çi divê em zanin pê Bele. ji bo xatirê vê aşîtiyê vê süreca ku dewam dike em hinek tişte ew nakin ama em dibêjin li rojava eger ku hûn bi ser rojava da herin li wê derê wan însanê masûm ew bikin nehêlin ew xelkê rojava bige hakkı hukuki koş ev şahun virajı nikarin sulhê çêbikin yani qedera xelkê rojava û bakur bi hevaye ji ber wî eger ku hûn sulhê çêdikin hûn li vê dera sulhê çêbikin gerek rojava jî sulhê çêbikin باشه li başûr jî çêbikin li rojhelat jî çêbikin ji ber wî ev riya hanekê riya êriş û riya şer û pevçûnê ne rast e ev şer û pevçûn bi sala dive ji Türkiye ra jî ji Kurdê Türkiye ra jî ji Türkiye xelkê Türkiye ra ti tiştekî naniye jîrokê da gene ji vê siyaseta xwe dev jê berdin Kurdê Türkiye Kurdê tevê her çar perçê Kurdistanê ne Kurdê 5 sal ewilin 10 sal ewilin Kurd tev polîtize bûne siyasetê zanin doza çi dikin tev jî pê zanin Türkiye'de jî en xelkê polîtîk siyasî xelkê şey Kurdin ji ber wî kes nikare Kurda îro pêda bixapîne li vê derahanê em sulhê çê dikin li rojava êrişê ser bibin ser Kurda em rê ne baştir. ککسری دوان پنج روزین شردا هیچ پیامک یا داخویانیک جی ایمرالی گهشته و یا نه Vallahi îro civîna me ana devam dike ez bawerim ji îmraliyê heta îro vê saeta hanekê tiştekî bata em ê pê ew bibûna ama em bi fikra Birêz Öcalan zanin di vê noktahanê da samiyetekî mezin heye dixwaze îndî di vê axahanê da şer û pevçûn çê nebe ew jî yani daxwaziya wî jî Rojava, gele Rojava bir irada xo temsil bikin ama Türkiye ve nokta hane da habeki naxwazê wê derkurt bi ser irada ککسری تشگیدنی هیا ببوره اف پیشهاتین که نهال رجلاتا ناوین دقوم هند زانن نافچه هنه که هم بلزن نها پیشهاتین وی هم جی انجامین بویران هینا نزلالن هون پیواجوی چاوا دگنجینن گلوان پیشتان وکا که وکو بوکو 2013 جی تدی پیشات گله که بلز بون پیواجو تک چو ام چاوا یان هون چاوا دوی پیواجوی بگنجینن لگل پیشاتین که نها هنه لنافچه ده Bine eva ji salekî zêde bû derbas bû pekekê hemlekî mezin çêkir. Birêz Öcalan ji İmraliyê manîfestokî ew kir 27 Sevatê da got ez dixwazim ji îro pêda şer û silah û çek çê nebe. PKK û KCK wan jî civînekî mezin çêkirin gotin em jî dixwazin vê saeta şûn da çek û silah çê nebe. Dûra li Süleymaniyê di 11 Temûzê da çek û silah şewitandin. Ev hemlekî pir mezin bû. Ama eva salekî derbas biye di Türkiye'de hep pê navetine. Komisyon hele civîn çêdikin ti çin tên hatta çûn İmraliyê jî. Em jî dixwazin ji vê saeta şûn da ez devamlı vê tiştek dînim ziman bi Kurd divên eger avê ku di golê da bihêlin av genî dibe.
gere ev mesele jî tehir nekî ve mesela hane ki gere zû pê avêtin ku hinek mesela isyan dikin divên pêçiya Amerika têdayê pêçiya İsrail têdaye ama bi vê mesele tehir nekin pêçiya ti kesî jî têtine hûn divên İsrail ama hûn diçin li Amerika hûn diçin li Paris'e bir İsrail'la anlaşma çetkin. Yani ala İsrail Bale. ve aha Suriye'de ye. Yani jvira denge hunakin ama Kürt kutuştaki ve peki davejin. Jiber bir em divejin. Yani 15 sal evvel ev nave çözüm süreci bu. Bale. Yani jiddura reisi cumhur gomev helani ev ki dolabı buzdolabı Bale. Ejwer roje heta îro epê kêmasiye mezin çêbû wan jî dî ku bi vî şeklî nave cardin ji parava pê avêtin em jî dibêjin em ne Kurdê done em dixwazin îndî vê mesela hanekê bi ew kê yani hûn nikarin Kurda bixapînin hûn nikarin zarê Kurda bîle bixapînin eger ku plan û projeke we samimî hebe Kurd jî li vê derane em jî li vê derane sersera serçava. Gelek spas kim gekserihin gelme bûn spas bo birêz Sirî Sakik parlamenterê Dem Partiya Agrîk û li Enqerê gelme bûye her bijî ku